Şandeke Kempa Mexmûrê li nêzîkî Bexdadê hate desteserkirin. Ji duh ve şanda Kempa Mexmûrê li nêzîkî Bexdadê desteserkirî ye. Berpirsekî nav kempê dibêje ku Bexdad meheke dorpêç xistiye ser kempa me û şand ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê çûbû wir. Li gorî agehiyên Tora Medyaya Rûdaw, 13 vê mehê şandeke pênc kesî ji endamên Konseya Kempê ya Penaberên Şehîd Rostem Cûdî li Mexmûrê ji bo civînekê çûne Wezareta Dadê ya Bexdadê û duh dema ji Bexdadê derdikevin ji aliyê hêzekê ve hatine desteserkirin. Îro Pêncşembê berpirsekî Kempa Mexmûr ji Tora Medyaya Rûdaw re got, zêdetirî mehekê ye û ji dehê Nîsanê ve hikûmeta Iraqê dorpêç xistiye ser kempa me û rê nade ku tu kes hatûçûyînê bike. Ne karkir dikarin biçine kar û ne jî nexweş dikarin biçine nexweşxaneyê. Ji bo çareserkirina van pirsgirêkan şandeke me çûye Wezareta Dadê ya Iraqê. Li gorî agahiyên Rûdaw, şand ji Bexdadê bi Xalid Şiwanî Wezîrê Dadê yê Iraqê re hevdîtin kiriye û daxwaz kiriye ku rê li ber hatin û çûyîna wan were vekirin. Lê hetanî niha tu encam nehatiye bidestxistin. Berpirsê Kempa Mexmûr got, Şeş sal in ji Hewlêrê ve rê li ber hatin û çûyîna niştecihên kempa me nayê dayîn. Mehekê ye ji Bexdadê jî di demekê de ku pêvajoya aşîtiyê dest pê kiriye, diviyabû Hewlêr jî û qedexeya xwe rabike ne ku Bexdad jî hatin û çûyîna me qedexe bike. Kempa Mexmûr ku niştecihên wê jê re dibêjin Kempa Şehîd Rustem Cûdî ji sala 1998 ve li binê Çiyayê Qereçox li rojhilatê Mexmûrê ji bo penaberên Kurd yên Bakurê Kurdistanê hatiye avakirin. Niştecihên wê nêzîkî 10,000 kes in di demên bihorî de bi heceta ku cihê perwerdedana endamên PKK ye Tirkiye çend caran ew kemp bombebaran kiriye.